Dem baş xwendekarên hêja û delal hûn çawa ne? Ez bêvîm hûn tev di baş bin. Navê min mamoste Nazdar e. Zarok nû em ê îro bi hevdu re dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me demjimêr. Demjimêr çi ye û ji bo çi ye? Em ê niha bi hevdu re em ê şîrove bikin û em ê nas bikin. Ji xwe zarokên hêja û delal li gera cîhanê ya li derdora xwe re roj tê gotin ne? Dema ku cîhan Ew derdora ew gerandina cîhanê çêdibe ya bi xwe re roj tê gotin. Di rojekê de 24 saet li cem me hene. Ev jî li ser roj û şevê tê parvekirin. Lê ev parvekirin ji kê ne wek hev e. Hin caran roj dirêj e û hin caran jî şev dirêj e. Mirov jî li gorî van saetan xwe amade dike û dest bi jiyana xwe ya rojane dike. Xwe di vê salê de çi heye em bêjin di vê gera cîhanê de çi çêdibe? Roj, heftî, meh, demsal û sal. Ji xwe vê gerana cîhanê ev li cem me çêdibin, roj, heftî, meh, demsal û sal. Em ê niha bi hevdû re em ê çi nas bikin? Em bi hevdû nas bikin saet. Li vê dê saet zarokên hêja li rojek çend saet e? Rojek 24 saet li cem me heye. Ne, em ê niha li ser vê saetê şîrove bikin. Ji xwe zarokino ev saet e, ev li cem me yî ev saet. Bi şev û roj, rojek çend saet e? 24 saet li cem me heye. Ji xwe bi roj û bi şev dibê 24 saet. Bi roj 12 saet e, bi şev jî 12 saet, her du dibin 24 saet li cem me. Dema dem ji xwe dibê demên me yên rojekê bi awayekî hevpar hatine çêkirin. Li vê dê demê me bi şev û demê me roj bi awayekî wek hev hatine çêkirin parve bûye. Ji xwe li gorî vê dabeşkirinê her rojekê bûye 24 saet. Na, dema şev û bi roj wek hev in, 12 saet û 12 saeta rojeke cem me 24 saet çê dibin. Ji xwe zarok in û em ê werin xulek. Xulek çi ye? Xulek ev tîrka dirêj e, ev tîreka dirêj em bêjinê dê xulek. Xulek çi ye? Xulek her saetek ji şeş xulekan pêk tê. Li vê dê em bêjin saet 12 heta dibê saet yek ev saetekê ne çend xulek di saetekê de hene? 60 xulek di saetekê de cem me hene. Ji xwe li vê dê çirk li vê dê çirk kîjan ye? Ev tîreka biçûk e em bêjinê dê çirk. Çirk li cem me biçûk e. Çirk her çend dibê çirk her xulekek ji 60 çirkan pê tê. Her xulekek ji 60 çirkan pê tê. Li vê dê me nas kir demjimêr çawa ye, roja me çend saet e, çend saet e roja me? 24 saet e, bi roj û êvarê wek hev in, wek hev in rojê me dem saetê me wek hev in. Ji xwe zarok in û em bêjin di rojekê de sê dan li cem me hene. Na, di rojekê de sê dan cem hene. De em li malê xwe em çi dibêjin? Em ê taştê bixwin, em ê firavînê bixwin, em ê şîvê bixwin. Li vê dê di rojekê de sê dan li cem me hene. Ji xwe hin danê me dibêje navberî hev in, ev danên bingehîn in. Ev her sê dan bingehîn in. Danê danên bingehîn ev in. Çi û çi ne? Sibeh Nîvro û êvar. Li vê dê ev her sê danê bingehîn in. Dema em bêjin em ê sibehê taştê bixwin, nîvro jî em ê firavîn bixwin û êvarê em ê şîvê bixwin. Ji xwe zarok in û heftî li cem me heyne. Heftî çend roj in? Di heftiyekê de heft roj li cem me hene. Ne? Em ê niha bi hevdûrê navê wan nas bikin. Navên heftiyê. Heftiyê çend in? Heft roj li cem me ne? Em ê niha bi hevdûr wan nas bikin. Şemî, yekşem, duşem. Sêşem. Çarşem. 5 şem. Çi heyî piştre în. Ev her heft rojê heftiyê ne, heft roj li cem me hene, şemî, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în. Em bi riya van navan rojê xwe zanin em çi roj in, em çi rojî de ne. Ji xwe zarok in û wana me li ser ser va li ser danên sibehê bûn, li ser navên heftiyê bûn û li ser demjimêra me bûn. Ne, li demjimêrê çi heye? Saet, xulek, çirk. Ev ev hemû cem me di demjimêrê de ne. Ji xwe di rojekê de çend demjimêr hene? 24 saet li cem me ye. Li vê dê danên me yê bingehîn çû çi bûn? Sibeh, nîvro, êvar. Ji xwe navên heftiyê heft nav li cem me hene ji ber ku heft roj in. Şemî, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêncşem û în. Ev her heft roj rojê heftiyê ne. Ji xwe zarokên hêja û delal wana me pir xweş bû, gelekî hêsan bû. Ez bi hêvî me gihişt we we wana xwe fêm kir. Bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.